Kesê wenda hatiye dîtin. Gerek em şa bibin û pîroz bikin dema ku mirovekî ne xilas tûbe bike û bibe endamê malbata Xwedê ya herheyî. Bingeha vê prensîpê sê çîrok in ku Îsa got û bi wan du dersên girîng hîn kir. Hevalbend ya yekem, wekî xirîstiyanên bawermend divê em ji helakê re dilovan bin. Ev ders di her sê çîrokan de tê dîtin. Dersa duyemîn, pîrozbahî, yê cejna duyem, mîrov çiqasî li ber baweriyê bêrûmet bûne jî divê em ti carî hêrs nebin ger em bibin ku ew bi kerema Xwedê têne jerbandin. Gava ku gunehkar tobe dikin divê bersîva me bibe şahî û cejn. Divê em pêşiyê dîmana çîroka yekem fêm bikin, çimkî Fêrîsî û şerîetzan gilî dikirin, çimkî Îsa bi gunehkaran re xwar dixwar û digotin, Ev mirov gunehkar in, qebûl dike û bi wan re dixwê. Îsa hat vexwendin mala Fêrîsî û gava ku wî bawerî pê anî, ew vexwend, lê mirovên ne dewlemend û bi biryar bûn, ji cîvakê dûr ketin. Ji ber vê yekê Îsa li hember wan rewşan derket û çîroka pêşî got. Çîroka wan, Kijan zilamê ji we ku dest pê hebe û yek ji wan winda bike, 99 li çolê nehêle û li pey wê winda neçe heta ku wî bibîne. Malê gazî heval û jîranan kir ji wan re got, Bi min re şa bibin, çimkî min pezê xwe yê winda dît. Îsa wetaya mesela Lûqa 15 ayet heft şirove kir û got. Mîna pezê windabûyî, ez ji we re dibêjim li ezmanan ji bo gunehkarekî ku tobe dike, ji 99 mirovên rast yên ku hewcedariya wan bi tobekirinê tune ye, bêtir şahî heye. Çîroka duyemîn li ser jinekî bû yanî kijan jina ku deh derhemên wê hebin, ger derhemekî wê winda bike, çîrakê pênaxe û malê sûc nake û bi xîret lê bigerê heta ku bibînê. Û gava ew wî bibînê gazî hevalên xwe yên jin û jîranên jin dike û dibêje, Bi min re şa bibin ji ber ku min ew perê ku min winda kir dît. Wataya dirhemê winda di Lûqa 15 ayet 10 de ev e, Meselê pereyekî windabûyî. Ji ber vê yekê ez ji we re dibêjim, li ber milyaketên Xwedê ji gunehkarekî ku tobe dike şahî heye. Îsa heman fikra pezê winda kir. Piştî wê wî çîroka sêyem heyecan li ser kura betal ku em hemî pê dizanin vegot. Kurê herî biçûk hat ba bav û xwe ji xwest ku mîrateya xwe parve bike. Bavê wî pera xwe daye wî, ji malê derketiye, jiyana xwe ya bêexlaqî kiriye û hemû mîrateyên xwe bi fehş û jiyana bêexlaq xerc kiriye. Li vî erdî Xilayî çêbû, wî dest bi şivaniya berazan kir û ji birçîna xwest ku çi di xwe bixwin, lê xwedeyê cotkar tiştekî neda wî. Kur poşman bû û hat ser hişê xwe û biryar da ku vegerê mala xwe û mala bavê xwe û qebûl dike ku wî xeletî kiriye û poşman bibe. Gava ku ew vegeriya bav bi dilgermî li hêviya wî bû, gava dît ku ew tê bezî ba wî û hembêz kir û ji xizmetkarên xwe xwest ku golekî mate serjê bikin, cil û pelav lê bikilin û zengilekî bidin destê wî. Çi hat serê kurê mezin? Got heya ez bi te re bûm te ev tişt bi min re nekir. Bersêva bav di ayeta 31 da bû û mizgîniya Lûqa 15 ayet 31 û 32 mîna kurê feqîr û jê re got, Kuro tu bi min re yî, her carê û her tiştê ku min heye ya te ye. Lê lazim bû ku em şa bin û şa bin çimkî ev birayê te mirî bû û dîsa sax bû, qenc bû û hat dîtin. Prensîpa ku di her sê çîrokan de heye ev e ku winda û winda ji dîn e û divê çi be, di vê rewşê de helwesta me wî yê winda dît, Em gerek şa bin û şa bin. Çaxê mirovê nebawer poşman dibe û dibe endamê malbata Xwedê ya herheyî. Ew sê çîrokên ecîb e û serîlêdaneke wê ya ecîb heye. Ev me rê bide pirsek ku em lê bihizrin û bersîvê bidin bi çi awayî hinekên ku navê wan Mesîhî tê gotin xwe ji dilşewatiya bi kesên winda diparêzin û şabûna qebûl nakin çaxê bexşandina Xwedê distînin. Em dikarin gelek bifikirin û li ser vê pirsê bifikirin, hin xirîstiyan hene ku di civat û dêra xwe de girtî ne û her tiştê ku dikefê navbera wan red dikin. Vê yekê ev têne hiştin û ew wekî xwe dimînin. Ev bervajî ya ku hat serê dêra Oreşelîmê ya bi hêz û vevjênkirî dema ku wan hînkirina şandiyan û hevaltiya ecîb bi hev re domandin, bi hev re dua kirin, bi hev re xwarin, vexwarin, Rebbê xwe bi bîr anîn, mal û milkên xwe bi hev re parve kirin, bi hev re govend girandin û peyva Xwedê xwendin. Endamên dêra wî her roj xilas dibe. Bila em nehêlin ku daxwazên xwe yên kûr yên ji bo hevalbendiya şêrîn her çend ew ne xelet be jî kurê li ber bigire ku ew ji mirovên hewcedar re dilovan bin û bibin beşek ji vê hevaltiyê û Cêsûsa Mesîh nas bikin. Ka em prensîpê dîsa dubare bikin û yê winda dît, gerek em şa bibin û pîroz bikin dema ku mirovekî ne xilas tobe bike û bibe endamê malbata Xwedê ya herheyî.